Donald Trump van Komara İslami kotku mirov biçekan divan dişin u evji bersiv didin uhun dizanin. Ev yek civan tiştane. Levancimi re kotku dedar ve kirinçenebe u ciberveye ke es hevidikim ku evrasbe. Nuçe gihan. Ma efte ve vahteye ku çalake leşkeri lidici İrane nihaci serma seyhatiye derşistin Trump. Em ebibinin ka ev çavadiçe. Le cihala kesin ku citişte ku dikevime haydar in ve dahuyaniyek pir baş cimere hatiye dain. They said people were shooting at them with guns and they were shooting back, and it's one of those things. But they told me that there'll be no executions, and so I hope that's true. Does this mean military action is now off the table against Iran? No, we're going to watch it and see what the process is. But we were given a very good statement by people that are aware of what's going on. Are they still considering military actions? When they say no executions, everyone is talking about a lot of executions were taking place today. We were just told no executions. I hope that's true. That's a big thing. Yes, but Li derhek cinayetin rejime, gi hevpeymaniyen siyasi da huyaniye kevpar belavkirin. Hevpeymaniyen kongireya netevin İran'a federal u yekgirtina gişti bo azadi u vekevili İran'e, li derhek kuştina sistematika neraziyan u cinayetin berdevamin rejima İslamiye İran'e bidiji mirovahiye, da huyaniye hevpar ru bi civaka cihani ya parezvanin mafen mirovi u parastina rumeta mirovi belavkirin. Di despeka da huyaniye de hatiye. Eva ku iroli İran'e dedikevime peka piveren mafen navnetevi, ne aloziyek navkweyi, ne alozitetinekli aramaya giştiğu ne derbaspun jirevşek evlehiye. Tev kiryaren hatini kirinci aliye deşilattarya komara İslamiye İran'e, bi peka mafen navnetevi, cinayet bidiji mirovahiyeye. Belgeyin videoyu meydaniyen belavbuyi, hebuna şevazeke diyarikiri jireftara hikumi didehuya. Ev hemu termen kuştiyan be diyarikirina nasnameyen van, be parkirina kurbaniyan ji kesayeti u rumeta mirovi u heldana sistematik bo perde poşkirina aliyen rastinin kuştinan. Ev kiryar tevin pekirina eşkere ya mafen bingehinen mirovi, nişandere hilveşina tevava cudatidanin li navbera deslitarewa u tundutijya eşkere ya hikumiye. Reftara rejima İran'e minaka heri rohnu berça va bin pekirinen berdevam u bimicidi ya sozen navneteviyen rejime, envek sozen li girebesta navnetevi ya mafen medeni u siyasi, Hala ke dehebuna kuştina khoserane, hala ke dehebuna beseruşun kirina bizore, u hala rezgirtin jirumeta binyati mirove. Heuldan bo sansor kirina rastiyan, inkar kirina rastiyan u tirsandina malbatan. Her bihwe beşek ji heleka tawankariyan, u tuntir kirina ber pirsayeti ya navneteviye rejime tehiseb. Eva kuli İran'e dedikevime, minaka cinayet bidici mirovahiyeye. Tawankariye kubi peka yasayen navnetevi, derbaspuna dem li khwena gire. U berpirsayetiya velistuye fermander, bikeru tevahiya perpirsen pevendidar li asten çudayen bir yardaneye. Li hember cinayetin vihade bedengi, nebuna helvista praktikiyan asayi kirina pevendiyen siyasi, bin pekirina hala bin gehina berpirsayetiya hevpara civaka navnetevi li regiri kirinci cinayetin tunta navneteviye. Devlet navenden navnetevi u ragihandin erkdarin, ku her jure reftarek ku bibe sedema parasti bunci sizakirine, kwebi parezin. Em dahwazawan encamdanawan karen rohnu lezgindikin. Bi ferminaskirinawan buyeran vek cinayet bi diji mirovahiye. Çalakirina rekaren peydakirina rastiyan u bersivdana navnetevi. Destbekirina pevajoyen yasasai bo peydakirina fermander u bikeran, bi peka yasaya revya cihani. Dawanin bi her jure revatidanek siyasi, diplomatik u hikuki bi desilta ku bikere cinayetin tunden navnetevi bune. Piştevani kirina bi bandor li mafen kelke İran'e bo khwenişandanen aşitikwazane, berkwedana medeni u mafe azadiya diyarikirina çarenivise. Ev dahuyaniya, ragihandina helvistgirtinek hikuki, ehlaki u dirokiye. Cinayetin navnetevi tene tomarkirin, berpirsayeti diminin u bersivdan tevi egera paşkevtine, her debekirin. Bikaranina berfirehu armanjdar ji heza tundutiji u kuştine bidiji neraziyen medeni. Tekeya rasterast bi kelke, kuştinen serveya sayan, beseruçunkirina bi zoreya termen kuştiyan, regiri kirin ji gihandina zanyariyan bi malbatan u givaş kistin. Gefkwarin u sizakirina malbaten kurbaniyan,
nekiriarek mijariyan bertek nişandaneke. Belku beşekşi erişa berfire hu sistematik bidicik helke medeniye. Yek girtina gişti bu azadiyu vekevilirane. Kongireya neteven İrana Federal sezde kanuna duyema 2026. Gunther Fellinger dakwazji NATO u Yekîtiya Ewropayê kir ku dîgel rejîma Îranê şer bikin. Gunther Fellinger, serokê Komîteya Otrîşî ya Geştedana NATOyê bi belavkirina peyamekê rejîma Îranê bi rejîmekê terorîst bînav kir û daxwaz jî NATO û Yekîtiya Ewropayê kir ku dîgel rejîma Îranê şer re bigihînin. Navbir daxwaz kiriye ku her niha Yekîtiya Ewropa û NATO azadiya xelkê Îranê vek armançeke stratejîk a Ewropayê re bigihîne û dîgel vê rejîma terorîstî şer bike. Helveskirtina vî hatûn du eşkereya navbîrî, li berdewamiya pîştevanîkirtina navnetewî li nêrîzayetiya kelkê Îranê û hevcehiya givaşkîstîn û destêverdana navnetewî bo dawiyanîn bi deşilta rejîma Îranê ye. Reuters. Muhtemel ekudinav 24 demjimeran de destverdana leşkeriya Amerikili İran'e çebibe. Ajansa nuçeyana Reuters ragihand ku destverdana leşkeriya Amerikili İran'e muhtemel huya dike. U ligoriyek şirayedaran, ev çalaki dikare dinav 24 demjimerin peşte pekvere. Ligori rapore, rayedareki İsraili jiragihand ku Suriye'ye Donald Trump biryar daye ku destverdane bike. Her çen çarçove, u demarastina ve çalakiye hinne diyare. Dive navberede, rayedarın ketere ragihandin, ku kemkirina hezen li baregeha hevaiya el udeid, ku mezintirin baregeha leşkeriya Ameriki li heremeye, jibo bersiva aloziyen heyiyen li hereme, hatiye kirin. Se diplomatan ji Reuters regotin ku ferman hatiye dayin ku hin hezen li baregehe biçih bune derkevin. Le berevaji sala bori, ti nişanek ve kişinek mezina leşkeran tune, ve ki veguastina stadyumana navenden kirine. Abdullah Muhtedi, got ku pehlevi çi tekili bi Kurdan re nedaniye. Di aksaftina sueya bi The Washington Post re, Abdullah Muhtedi, debire giştiye komela Kurdistana İran'e u endameki giringe hevpeymaniya 2023 got ku bikasi ku ev dizane, pehlevi jibo dest pekirina hevditinan bi partiyen Kurdi re tu tekili çenekiriye.
Wizedekir ku pirrengia etniki u siyasi li İran'e di siyaset kiryaren vi u bernameyen vi de naye nişandan. Hezen hevpeymaniya navneteveye, karwaneki nuye alikarien leşkeri u lojistik şand Rojavaya Kurdistane. Pekarewangeha Suriye'ye ya mafen mirovan soşt, ev karwanveki karwane heri mezin e 2026 hatiye tomar kirin. Koalisyone karwaneki kuji hefte barhilgiru şeş zirf poşen çureye Bradley pek dehat. Dideriye sinoriye elvelidre, ji herema Kurdistane, derbasi Rojavaya Kurdistane kir. Ligorak darien ji sohreve, di karwan de barhilgiren girti hebun ku kelupelen leşkeri u lojistik vedigu hastin. Hat diyar kirin ku karwan ber bi baregeha kesrikeya hevpeymaniya navnetevei yali bakure Rojavay parizgeha hisichaya veçuye. Ev karwane kuji hefteu şeş vesaitan pek dihat ve ki yekem karwane mezine bejahi ye hevpeymaniya navdevleti ye isal hat penasekirin.